Ez Hemo Şingalî me ez jî edwek ji koma Herdem im. Di doy meha do 2023 me koma Herdem ava kir. Û me weka dibêjin dîma min li bayek bûn. Ji xwe êvarê wan wisa min şêv xweşkê diye ku rûniştin û me stran û ew digotin. Me jî got me got herim hedekê din mesela stranê wan herim dibêjin. Em ê xwe kine komek û me wê komê mesela xizmeta strana me folklor kin. Tiştê kevin ev ka nemayê ne gelek stranên me Şingalî têne gotin yek nizane dikêne mesela nayê te gotin ka mesela peyvê dikêne ev stran kê çêkiriye an jî nemane mesela hedefa me yek jî ew bû sakirina stranê me bû ev ê dike nemayin û ê dike di wenda yek nizane ê dikêne ji kî dirê hatiye û a dî jî me got yanî em weke gropekê ne gropeke şebaba ne em hemû azif û dengbêjin mesela strana wan dibêjin. Me got bila keda me jî neçe herim em dibêjin ji xwe re em her êvarê di bayek û rû nîn û strana dibêjin. Em ê xwe kine gropek û komek û em ê wî navî wê komê karibin mesela xizmeta em miletê xwe bikin mesela vî mujtemeyê. Ji ber wekî me ji ber ke dîm em li bayek bûn û dîm em li bayek rûniştin û şêvxweş kirin me li bayek bûn û bê kom û Ji şekil zimanê me Şingalî de mesela ke nuha gelekî ba hevalekî xwe bibin dîm her dol bayek in. Ew her dem mesela bayek in me rabû ji ber wê her dem yeke dîm em bayek me navê komê jî kire her dem. Ji wisa navê wê hatiye. Stran û wê me jî rastî stran bêjin me ke çûyna rehmetê mesela Smail Rambûsî Staneke wî me got ew peyvê wî hunermend Hesen Rembûsî bûn. Û daxwaza lêborînê jî yanî ji wî dikin rêya bernamecê weş berê nûberê stranin ser navê Smail Rembûsî bû. Lê mesela ewa me gelekî Hesen re nebû nizanim me pirsyar jî kir gotin ku a mesela Smail û mala wî bi xwe re peyivîn û birayê wî re me gotê stran weke gotî tiştê deqîq nedane me mesela ew Hesen her doka mesela stran çêkiriye belkî hunermendekî niha jî ke niha sosyal medya de xwe ye. Ew stran me got û me mesela tewasile malê di wan re jî kirû me Hesen Rembûsî bi xwe re me gotê em ve stranê me bêjin û wiha ye. Me li gor îmkaniyatê xwe çêkiribû me klîpa wê çêkir. Gelek stranî dî jî mesela folklor mesela a strana sêvê çêkir peyv wê wê xeylû havîn danîbû. Di stranbêjî kevnin folklorên yanî ketîna aliyê folklor de bîtir. Ji ber 85 û berî 85 wan de stran gotîne. Ew ev strana sêvê yek ji wan bû me me xwest em nû bikin ji ber tiştî tê de bû coğrafya Şingale tê de bû mesela qala Solaxê û kanî û rûbara tiştê wisa tê de dikir. Ji ber wê mesela me got vê vê stranê bêjin bila caka dî nû be bikeve sahê û îşele li pêşiyê de mesela tiştî spehîtir ka gor îmkaniyatê xwe teb'an em ê karibin xizmetê bikin. Straneke me xwe çêkirîn weke kom yek ser çarşemê re me me kar kir ew jî Selman û ew jî bam bûn wan jî aliyê xwe de mihawile kir hinek tiştî binde dest min mesela em ew bikin. Û em wextê mesela em stranekê jî çêdikin em rayê xwe dibin mesela em nêv hevalê xwe de nêv endamê xwe de em dibêjin strana wiha ye ew jî lê nêrin fikrê xwe dibêjin tiştekî kêm tê de heve dibêjin em ê vir wiha xeyrînin û vê halê em mesela em şoxlê xwe dimeşînin. Hema wisa fikre ez dibêjim ba me hemû çê bû ji ber em li bayek rûniştî bûn me stranek cemaî got wisa me rikiş me hinek jê got em êvarekê rûniştî bûn wisa em fikirîn me got mesela çima em xwe nakine komek ez û Qasim û ew bûn û hevalên me dî bûn Wehîd bû Birîn bû Qehtan bû me me karê xwe kir me got xwe kine gropek em ê komekê çêkin û me li nav jî pirsî me got em ê navê wê kine herdem ji ber em li bayek in û yekî mesela weke gotî ji dereke dît ba me nîne ji ber em hemû weke cînarê diyekin borik de mesela em cînarê diyekin me û dî min harim li bayek bûn ber wê yekê mesela nuha yekî weke dûrî xêr gund li ba me de nîne Beja me gotin komê çê nakin ser hesrî ser navê mesela gundekî û tiştekî. Yani xweştir bila herdem be. Ewel şî wê mesela am bes mesela kom wê ser navê borkim tenê be ew ser navê mesela. Ji ber ka mesela min niha ez bijim em hemû feqîr in bijim kom mesela feqîr e kêr nayê ji ber kom wê eka me navek li lê kir bila navekî vekirî be mesela mujtema hemû wê be. Vêca me got me ji nava hemû kê me extiyar kir me got me bila herdem be ji ber herdem em li bayekin. Fikrê wê mesela wisa çêbû xizmetkirina strana folklor û bi nefs waqit tiştê em karibin mesela em çê jî bikin mesela tiştekî nû fikreke nû em mesela em stranî nû derînin. Tameke şingalî bidinê tê temûra kurmancî ji xwe azifê me kurmancî Selman jî heye û Qasim jî herdu jî Tembûrvanê meseleyê kurmancî ne. Basireva min sigrara min serxweşa min havara min a vê dinyayê dey hosteme û ney hedadê El wî welatê Dersim daxê kêfa felekê ez li bin hêwê dikanê rûnîm Ej derdê esmera çav beleka xwe danî mana ji kulê dilê xwe re zê hêsirê sarî ser pola dadê. Em weke mesela borgif xwe mesela mamostayê hunermend tê de hene. Mesela ez bêjim Ebû Sebah Feqîr Mîrza mesela babê Selman e, babê Qehtan e, babê Wehîd Arşî zarû wî ne ma re endam in. Û bi rastî mesela ew gelekî şiklekî xurt li pişt me de sekine. Yanî me re sekiniye nahêle em îhmaliyê bavêjine şixulê xwe. Niha ez min dibîne ez bila hemû we çilo kirin hûn sekinîne hûn şixulekî nakin hûn provat bin yan nabin. Dîm mesela şecaetê ji me re çêdike. Ez wê jî mesela borik cihê mesela Xelo ye, cihê Xidir Feqîr e, stranbêjin mesela folklor vir de hene û ev xaseten ev daîre em tê de stranbêjin me hemû wê wê daîrê de ne. Mesela mala Xidir vî fer'î de ye. Mesela ew mala Ebû Sebh Ebû Tezîm em mesela ji wir hatin jê wir de mala Xelo ye ev sê stranbêjî ez mesela weke gotî sê nicûm in sê stêrî strana kurdî Di folklorê di ba me de ne. Vêca vê halê yanî lazim bû ez ji ba xwe dîm ez difikirim ez dibêjim wextê ev hemû di ba me bin û yekî weke Ebû Sebah mesela me re bisekine wiha qewet me re bisekine lazim ba mesela min wisa xurttir û tefealtir bane. Ji ber vê yekê me bîtir hedefa me me li ser tiştê folklor re kizandiye. Şeş endam in. Wehîd e û ez im, Qehtan e, Birhîm û Selman in, Qasim e. Weke gotiye em ev mecmûe li vê komê de dişixulin. Heta niha mesela yekî dî me ne me îdafe kiriye. Rastî me weke gotî ji nûberê me çilo got me ne kom girtî mesela ew kir. Me got ji ber em nû bîdatî dest pê kiriye. Heta weke îmkaniyat û ew ê me çêdibin. Niha haliyen ev stûdyo jî me li gor îmkaniyatê xwe daniye. Bawer bike tiştên me nînin. Yanî niha ev der heke mesela weke îcar û ew me nikariye em ew bike mesela em Em ji xwe re deynin. Dîsa jî hevalekî jî me endamekî jî me ê ê xwe yê awazî resen ev xurfa wî ye daye me. Ew ji me re klîp jî çêdike disewirîne me re disekine bi sewirandinê teberruat be me re meselen weke endamekî kom e yanî nabêje lê şixulê montajê û kamîrê wan ew gunha me re disekine şixulê me dike. Ev ev cî daye wî daye me û tiştêke mesela tiştekî dî meseleyê me haliyen nîne. Ji ber em îmkaniyatên me ji ba me bi xwe ne mesela dema me datiye. Bijî ji vê yekê min hinek wek gotî ew dikevine pêşiya me de em nikarin wan tişta derbas bikin. Me niha em dibê mayk ha stûdyo ne stûdyo me heye em dibê mayk in. Mesela westanek hebe em nikarin dengê xwe daxil bikin ji neyna maykê. Ev ji ev kêmayê mesela li aliyê ba me de gelek ji van tişta çêdibin ya kêrtê me karîban tişt nîspeyîtir biqedimînin û xaseten wextê stranbêjekî weke babê Sebah bi me re bisekine lazim bû em ji wiha xurtir bane lê bi nefsil weqit em ji bîr jî nekin ke îmkaniyatê me diîf diîf in ji ber wê yekê jî gelek care tiştine em nikarin çêbikin. Xwedî de emî me heta niha aliyekî nehatiye kirin çilo hatiye kirin strana çarşemê me çêkir min dima Cizre Şebab wan dema me kir Beyt Teayîş dema me kir Stad Nezar camêr laptopek da me got ji xwe re şixulê stûdyo pê bikin ê montacê pê bikin yanî ev wiha dema me kirin vî şiklî dem hatiye kirin heke wekû dîtirê em ev mesela dema me ba me bi xwe ye mesela demeke me ew nîne bi rastî. Îmkaniyatê me niha haliyen nîn bi xwedê em niha aletên mosîqî tembûrê xwe şexsiyê mal em tînin mesela tembûra min a Qasim e a Selman e a folklor mesela tembûra a kurmancî ye tiştê xwe em ji mal tînin û em li vê dirê mesela prova ji xwe re dibin. Strana çarşemê me çêkir. Entacê ê weke dibêjin ê me bi xwe bû ê komê bi xwe bû. Strana Sêvê ew jî ji xwe folklor bû me got. Ji ber îmkaniyat nînin pêşiya me de tişt heyne. Ê folklorî dî jî niha li rêzê de gelek peste ma min dibêjin peste dûrkê kevin. Hene eka mesela em çêkin û çin klîp bikin û û vêca îmkaniyatên me nînin em jî wisa sekîne û adê wê jî yanî em yekî ji me mesela ewel jî neyb ratib heye. Em jî erê kir me mesela şixulê xwe de ye. Ez mesela şixulekî dikim Birhîm şixulekî dike, Qasim mesela şixulekî dike, Qehtan şixulekî dike, Selman şixulekî her kes me mesela weke gotî şixulekî wê nikare şixulê xwe jî bitirikîne dîsa jî êvarê wan wextê wextê me hebe em li bayek rûdinîn. Xwe bi roj gelek cara wext çê nabe ma ma mesela şixulekî mecbûr be mesela çêkirina klîbekî ve bija min gê şixulê xwe dihêlin û em diçin mesela klîpê xwe ve an heke deng û daxilkirina a stûdyo bin û wextê me zêdetir nebe em şixulê xwe lazim em bitirikînin. Lê ekter jî êvarê wan em li bayek rûnîn ji ber wê êvarê mesela şixulekî ew nîne em dîsa jî weke şêv xweş dike û him em rayê xwe dibêjin em dibêjin em ê filan şixulî bikin û em ê wiha şixulîn. Mesela bi raya min vêca her mesela rayeke weke gotiya cumhur heye û rayeke êke mesela dibêje jî heye. Weke rayî ez dibêjim hinekî em tamine şingalî davêjine mesela tiştine de. Mesela niha stranê me her yeke me got me wisa qerarandiyeke meselen soloyekî tembûra me kurmancî tê de hebe. Yanî muqteakî esfa kurmancî bêyî ke mosîqeke dî pê re hebe. Ji ber tembûra kurmancî eslê wê mesela şingalî ye. Di tameke şingalî de stranê me niha te li kur heskê te hesa tembûra kurmancî girtê gobel pê fikrî ke mesela ev şingal hatiye ev strane şingalî ye. Heta li te stranekî jî Diyar Dêrsim got heke dengê tembûreke kurmancî vere tê fikrî ew strane mesela şingalî ye. Ji ber tembûra şingalî gobel ciyê xwe vedike tama xwe dide tişt û bîtir tiştê bi xwe ve girê de ji xwe re dibe. Ji ber vê yekê mesela ez dibêjim mesela raya me ez dibêjim ew wisa ye û em em nefsê wextê em çi dikin em stranekê çê dikin dûrkekê em ê bêjin muqteakî dîn parçekî kiçikî ji strana folklorê me yê çayê Şingalê Îbrahîm tedî stranbêjekî folklore û straneke xweş jî dibêje. Dîmit pêşê de parçekî straneke folklor ez jî bêjim mesela stran ser meqamê ê Hicaze Mesela dûrka Hicaze wê çirkî sebrê li ser re bêje meselen ew jî Hicaze û bi nefsil weqt eşingalî ye tama wê xweştirê dike. Mesela strana sêvê mewala sêvê li ser got bû rast e elaqetekî her doka pêk ve nebû lê strana sêvê dûrkik bû eva hejî strana sêvê bû her ev folklor bû. Li ser pêşê de mesela muqtea got bû û çêkirina klîp jî me em wisa dikine mesela Weke di nêv civak, di nêv mujtema de em çê dikin. Ema te dî strana sêvê de cemaetê bi tawlî leabî û birhîm bi tawlî leabî û stranê digot li ber re. Heta hinek dipirst me bûn bi mobaylê xwe şexsî sewirandin jî. Yanî ev hinek tiştî wisa li nêv mujtema de bîtir dewrê xwe jî tîne. Ez bi raya min ez dibêjim ber tiştekî wisa ye vêca ez nizanim raya ê cumhur û ê mesela ê ke bêja her yekê Weke gotî kir tu bi meremekê mesela guhdar bike. Wê xwe dinê tê mesela teqlîda ji dervey mintaqê dikin. Teqlîda hunerê mesela bij me te ê rojava dikin, ê dîtirê dikin û ev tişt dilê min ne gelekî qenc e. Lazim e mesela stranbêj û ew xasetena vê dûrkat bijne vê nû tên. Wê xwe bine mesela strana ma folklor dinya xwedî hemû gelê dengê xwe vedaya. Tu çi kî dirê bişte te çi dît tu çayê şingalê bişte te strana çayê şingalê xweş e kes straneke ma şingalî bêje. Yani tu çi kî dir tu çiya Bakurê Kurdistan, tu çiya Rojhilat, tu çiya Rojava, tu çiya Başûr, tu çiya kî derê, tu çiya Rûsya ekî erdê xwedê bes Îkûn yekî zimanê kurdî bêje û stranê wan kê hez bike. Gurbeke dî tu şingalî bêje te ka straneke ma şingalî bêje strana şingaliyê xweş e. Tu bi xwe nêv xizneke nêv xizneke stranê û û kaniyeke folklor û mosîqê û tiştê yanî di wextê xwe de pêşketî û heta niha tête gotin. Tu ne mecbûrî çi teqlîda ji derve bikî yanî tu çi teqlîda straneke Îranî bikî yan tu çi yeke Mesela Îngilîzî bikî û style mesela tu wisa derînî. Bêje ji ber vê hedefek jî me ev jî bi rastî meselen em tiştê xwe şingalî jî bikar tînin hem mosîqê jî hem stranê xwe folklorî dikevin em dîsa tînin yanî dibêjin nû dikin û kirdê ke ji me hat demê dibê dem em bi spehîtir jî çê bikin niha haliyen îmkaniyatê me wan em wiha çê dikin bes em bikem pêşdetir çûn û tiştê îmkaniyatê me hebin em ê çilo kin em ê spehîtir çêkin û û lazim e mesela stranbêj û hunermend berî her tiştekî em weke kom mesela me wisa gotiye em wisa fikirîne ke mesela em berî em weke teqafeta xwe ve girêdayî bin. Mesela rast e cilkê êd ber me cilkê han bûn mesela weke êd me bûn el klîp û êd me de. Ev ewel şî ji neyna îmkaniyatê edit wê jî ne bi tenê mesela cilik. Lazim e berî em weke çi cilke li ber zilama ve ke zilama straneke xweş got û weke tebîetê wê got te dîsa jî her ew jî weke gotî di çanda xwe derdînî. Mesela strana me çarşemê kelîmeke bi tenê jî ez ziman bi lehca ne bi lehca başûr û ne bakûr û ne ziman tê de nebû bi lehca me şingalî bû û bi nefs waqt awazê wê jî lehnê wê jî staylê me şingalî de bû. Yanî ket yekî his kiriba wê gotiba straneke folklor e. Ke niha bi tembûra kurmancî yekî ji te re estan ew stran. Tu bêjî ev straneke ji rahmetê Îdoyê Kotî wan e. Mesela ev ê bêje bes piştî peyv têne gotin tê bînî ke mesela ne straneke ji wan e yeke nû ye lê li ser stayla şingalî hatiye çêkirin. Bica ji ber vê yekê em hêvî dikin ji wan stranbêjên me jî ev ê dike ev ê şebab û ew ê dûrka wan ê dibêjin. Berî hemû kê bi çanda xwe ve, teqafeta minteqa xwe ve digê dabin û çanda xwe û strana xwe bêjin. Piştî ka mirov pêşkes teb'an ne dî bidê hesriyên êd xwe bêjî. Her tê çi carî hinekê hineka bêjî ema tu lazim e berî hemû kê ji çanda xwe xwe xurt bikî û tu stranê xwe derîniye pêş. Hêv Xwedê gotina min e talî ez gelekî ji we memnûn im ka we îro hûn hatin û we seredana me kir û we şixulê me dît û we tiştê me dît û we îhtîmam bi Bi vî aliyê fen kirî, vî aliyê mosîqî û strana ma. Û gotina min rastî min vî yanî stranbêjên me êd folklor ka çawa mesela Ebû Sebah meselen xwe li me kire xweyî camêr Şêx Çêlî telefon kir piştî ka strana me çarşembê derketî destxweşî me em wa kir yanî min vî stranbêjên me folklor ji ber ew mamostane û em Yanî mecbûr e mesela em me divê mesela raya xwe bidin mesela ne ne me bitinê. Niha koma çayê Şingal heye. Wiha koma Mîrzo heye. Gelek şairên me vê nû tên stranên folklor dibêjin. Stranbêjek jî me mesela heke destxweşî lê kir ku qeweta te xweş diqenc dibêjî wê bîtir tefaelê wê pê re çêbe wê wê bîtir şecaetê çêbe. Em me divê stranbêjên me ê folklor Wextî dîtin mesela hineka wiha nû dest bi şixulekî kir ke yekî zarokî jî strana folklor dît got kêfa wî ji re hat xwe bigihîne bal ya bi telefonekê vê re peyve destxweşiyê lê bike him mala wî piştî hingê wê bîtir pê re sekine û him jî ew ji kê bîtir şecaetê re çêbe daxwaza min ev e û hîvî dikim ji Xwedê eka binihî kî însanekî weke dibêjin Karibe mesela destê wî bigihêtin û îmkaniyatê wî hebin kul ehwal damê bike ne bes ji mara kî kom be û kî mirov pî mosîqî be karibe damê bike çi ji me re be û çi ji wan re be êk destê wan bigihinê tê meselen dama xelkê me şingal li aliyê mosîqê de zeîf û gelek jî yanî karibe pê re bisekine çi bi me re be û çi bi kê komê re be jî û kî hunermend jî re be me divê ew mesela karibin me re me û wan hemû re bisekinin ev daxwazî û hêviyên me ne û û daxwaza me serketina we jî.